Yên berêz, nûnerên partiyên siyasî, çalakvan û rewşenbîr û siyasetmedar hûn tev de bi xêr hatin li ser sera û li ser çava. Bi helkefta borîna 67 salan li ser damezrandina partiya me, Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye, ciwantirîn pîrozbahî araseyî wan xebatkar û rewşenbîr û siyasetmedarê ku jiyana xwe terxan kirî û ev partiya hinakê damezrandin. Amadeyên berêz, di pêvejoya damezrandina partî de heger miho bişopîne destpêkê de sedemên sereke hebûn. Ewan sedema pêdivî peyda kirin ku partî were damezrandin. Bi rastî piştî ku rewşeke demokratî peyda bû di hundirê Sûriya de, piştî serxwebûna xwe sitand an ku em bêjin hamişek demokratî peyda bû û hatine jimarek ji kesên xebatkar ji Bakurê Kurdistanê piştî têkçûna şoreşa Şêx Seîdê Pîran sala 1925 têkiliya Rojavayê Kurdistanê berî hingî bi Bakurê Kurdistanê re evî zemîneyek peyda kir ku ev kesên ha li hevdû bigerin û bengeha partî deynin. Di wê demê de wekû tê naskirin jimarek bûn kesên ku ev partî damezrandin û pişûn re êkser wekû yekemîn serokê vê partiyê Diktor Nûredîn Zaza hate destnîşankirin wekû serokê partî. Bi rastî sebebek dîtir hebû anku sedemên dîtir hebûn ku vê partiyê di destpêka damezrandina xwe de hêlişt hemû aliyên Kurdistanî li Rojavayê Kurdistanê, pêkhatên Rojavayê Kurdistanê li dorî vê partiya henekê bicivin û hestê netewî li cem wa gur û geş bibe. Êk jê damezrandina Partî Demokratî Kurdistan li Rojhilatê Kurdistanê û di heman demê de damezrandina Partî Demokratî Kurdistan lê Başûrê Kurdistanê. Ev e sedemek sereke bû ku Partî Demokratî Kurdistan Rojavayê Kurdistanê jî were damezrandin û wekû me got kete rewşeke gelek gelek baş de şûn ku şoreşa Êlûna Mezin sala 1961 de serperiştiya bavê ruhiyê netewa Kurd Mela Mistefa hate vêxistin ku bandoreke xwe ya gelek gelek mezin hebû li ser Rojavayê Kurdistanê. Evê partiya ha bi rastî li ser astê netewî xwedan roleke gelek gelek giring bû. Pêvejoya wê de heger mo bişopêne piştevan û arîkar bû bo parçeyên diyên Kurdistanê, çi li Bakurê Kurdistanê çi di avakirina Komara Kurdistan li Mehabadê de sala 1946 û çi li Başûrê Kurdistanê pêxistina şoreşa Êlûnê de û çi hemî bûyer û serpêhatiyên derbarê Kurda li parçeyên Kurdistanê çêdibûn. Vê partiya ha rojekê ji roja musaweme li ser mafê miletê Kurd nekiriye, herdem maye palpişt û piştevanên parçeyên dî yê Kurdistanê. Seba helwîstên vê partiya ha serkirdeyatiya wênakê gelek cara rastî îşkence û zîndan û di demên dawî de hatin beşek ji wanakê hatin sergonkirin, hatin şehîdkirin, hatin. Bincavkirin û zîndankirin. Tevlî wilo jî ev partiya henekê me bîr û bawçiyê xwe şopandin û ma berevanê mafê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û li parçeyên dî li ser astê netewî li parçeyên dîn yê Kurdistanê. Wekû nimûne bi rastî heger em darê çavê xwe kin em pê serbilind û serfiraz in ev partiya henekê wextê ku em dibin beşek bi rastî ji projeyê netewî kurdî ku îro roj cenabê Serok Mesûd Berzanî wî projeyê henekê dişopêne û bi me wekû ku min got heger em her du anku bûyerên Başûr û Rojavayê Kurdistanê bidin ber hevdu em dibînin çi bûyer li Başûrê Kurdistanê piştî sala 1961 ku Şoreşa Îlûla Mezin pêk hat bandora xwe bi rengekî yekser li Rojavayê Kurdistanê hebû. Yanî di sala 1964 an de wextê ku Hereka siyasî ku anku Partî Demokratî Kurdistanî Başûr kete ezmekê de û parçebûn çêbû di wê demê de bandora xwe bi şeklekî mubaşer li ser Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya kir ku parçebûn li wê jî çêbû. Sala 1970 de wextê ku ji encama Şoreşa Eylûnê beyana yazdehê Adarê derket, Serkeftinek gelek gelek mezin bû. Bandora xwe bi erênî li ser Rojavayê Kurdistanê jî kir ku her du parçeyên Partiya Çep û Rast wê çaxê Mela Mistefa Berzanî vexwendî Başûrê Kurdistanê kirin û yekîtî navbera wan de çêkir. Her vê bandorê berdewam kir sala 74ê, sala 75ê wextê ku Şoreşa Eylûnê rawestiya, cardî tir parçebûn kete Rojavayê Kurdistanê de. Di salên 88 de di emeliyatiyên fal û qesfa kîmyayî de bandora xwe Rojavayê Kurdistanê hebû. Ev vê meselê berdewam kir hetanî sala 2004ê bi raperîna Qamişlo Şoreşa Qamişlo re yanî wextê ku ji encamê destanîna federaliyê li Başûrê Kurdistanê piştî rûxandina rejîma Be's ya Seddam. Ji ber vê yekê em daîmen dibêjin bi rastî di bîr û bewçûnên xwe de, di baweriyê xwe de Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye, Partî Demokratî Kurdistanî Başûr her êk dar in, her êk rêbaz e, ew dara ha di şaxê wê hene. Yek ji Başûrê Kurdistanê ye û ya din jî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Û wekû tekîd li ser vê gotina me, em daîmen bi rastî ez vê tênim ser ziman, Cenabê Serok Mesûd Berzanî pêşiya Kongrê nehê ê Partî Demokratî Kurdistan gotinek anî ser ziman û hişkere got ku heger ne ji Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya be, heger ne ji Partî Demokratî Kurdistanî Tirkiya be, me nedikarî em cardî tir şoreşê pêxin. Ango şoreşa Gulanê a ku pişûn şoreşa Îlûnê re hat. Fe bi rastî eva wefadariyeke gelek mezin e û eva bi rastî xelateke û nîşaneke rast e. Ê me erkekî netewî bû li ser milê me wê çaxê em pê re bûn, belam şehata cenabê Serok Mesûd Berzanî dihêlê em berdewam bibînin pabend û xizmetê ji vê rêbaza pîroz re bikin. Yanî me got seba xebata vê partiya ha û serkirdeya vê partiya ha û tevlî ku bi çendê cara serkirdeya wê nake, Rastî zîndana hatin û seba xebata wan çendîn projeyên regezperestî derbarî miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê hate cîbicîkirin wekû Zinara Erebî ku hejmarek mezin ji xelkên Ereb wekû sînorek navberî Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê navberî Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de xelkên Ereb li va devera çandin daqene. Hevbendîtî an ku wê têkiliya navberê Rojavayê Kurdistan û parçeyên dî Kurdistanê de qut bikin û bi ser de jî ew jimara awarte ya ku bi hezaran miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê ew ji nasnama we mehrûm kirin. Lê tevlî wilo jî evê partiya henakê xebata xwe berdewam kir û karî bi tundî Dijberî kiryar û projeyên Be's a ku telxîs dibû bi rastî bi xalên sereke de di nivîsandinê Mihemed Telib Hîlal de ku dixwest koka miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de mihokê lê ji Kurda karî ku hemberiyê bikin û bimînin li ser bîr û bewçûnên xwe. Lê ji mixabin bi rastî piştî sala 2011ê yanî tiştê ku rejîma Be's. Bi 50 salî nikarîbû li Rojavayê Kurdistanê wî projeyê xwe pîk bîne derbarê Kurda, wan xalên pirtûka Mihemed Talib Hîlal cîbicî bike, mixabin ew kesên ku îro bi navê Kurdîtiyê banî xwe dikin, peyade û kesên girêdayî bi wê ve, mixabin di 10 salên dawî de beşekî mezin ji wan xalên Mihemed Talib Hîlal Rojavayê Kurdistanê de cîbicî kirin ku ji encam de zêdetirî nîvê miletê Rojavayê Kurdistanê koçber bû, li cihê xwe derketin. Mixabin îro ew bajarên ku xirû 90, 95 Kurd bûn, di rejeya Kurda îro dimeyzînê ku jimara wan mixabin bûye 20%. Eva metirsîneke mezin li ser miletê Kurd bi tevahî li Rojavayê Kurdistanê peyda dike. Dawiya gotina xwe de hezar silav li canê pakê şehîdên Kurd û Kurdistanê, lê li ser rihê wan kesên ku ev partiya ha damezrandin, em sozê didin wan ku em bibînin li ser rêk û şopa wan û projeyê cenabê Serok Mesûd Berzanî derbarî kêşeya miletê Kurd li tevaya cîhanê û bi taybetî li çarparçeyên Kurdistanê bişopînin. Carî din spasiya hatina we dikim û spasiyek taybet ji rêxistina Holanda ye ku kariya vê çalakiya hina ya 67 sala li ser damezrandina partî cî bi cî bike.